Di berdewamiya siyasetê xwe yên girtin û revandinê de li Kurdistana Sûriyê, çekdarên PYD û rêveberiya wê ya xwe ferzkirî li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê endamekî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye revand. Di 28 ê heyva borî de çekdarên PYD Mihemed Mistefa Weysû ku bi bavê Hemze tê naskirin û endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ye li gundê Kurtekiyê li gundewarê bajarê Kobanê revandin. Mihemed Weysû bi xwe xelkê bajarê Kobanê û ev e demek dirêj e li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê neştecî bûye û dema seredana bajarê xwe yê Kobanê kir, rastî gefan ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hat. Wan çekdaran derfeta sê rojan dabû ku ji Kobanê derkeve. Lê belê bavê Hemze ew gef red dikir. Lewma ew rastî girtinê hat û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Rêxistina Dad ya Mafê Mirovan li Sûriyê raportek derbarî girtin û ravandina siyasetmedar û çalakvanên Kurd li deverên di bin destê rêveberiya PYD'ê de belav kir. Di raportê de Rêxistina Kurd ya Mafê Mirovan li Sûriyê dibêje, ew girtin û ravandina siyasetmedar û çalakvanên Kurd li ser destê çekdarên PYD'ê şermezar dikin. Dibêje ku ev kiryar li dijî pransîpên navdewletî yên girêdayî bi yasayên mafê mirovan e. Û daxwaza serbestberdana Mehmûd Mistefa Weysû, endamê Komîta Herêmî ya PDKS'ê û hemû girtiyên siyasî kirin. Û daxwaza serbestberdana Mehmûd Mistefa Weysû, endamê Komîta Herêmî ya PDKS'ê û hemû girtiyê siyasî kirin. Rêxistina Dad her wiha dibêje ku ew dibînin berdewamiya girtina bavê Hemze metirsiyê li ser jiyana wî dike. Di dawiya raporta xwe de rêxistina navborî bangek bilez li hemû aliyên xwecehî û aliyên berpirs dike ku berevaniyê di ber mafên mirovan bike. Pêwîst e bi zûtirîn dem çarenivîsa Mehmûd Mistefa diyar bibe û serbest were berdan.